گروپên opozisyona Sûrî xala Bêtbedra ya leşkerî li nêzik bingeha esmanî ya Rojavayê Deralbeled kontrol kirin. Herwiha heman grûpên leşkerî karîbûn ku li havêja 23 li eniya Cîza li Rojhilatê Derayê têk bibin. Serbarî Zîrîkoşeka Rijêmê li nêzîkî bajarê Tefes li gundewarê Rojava. Ew yek hat piştî şerûpevçûnên giran, hevdemî topbaranekê navbera her du aliyan de. Serbarî êrişên asmanî û bermîlên teqîner yên hejmarek bajar û bajarok li gundewarên Rojhilat û Rojavayê Derayê ku ya herî bêhtir li Tefes û Seyda û Naîma û ya Dûda bûn û hintaxên Deralbeled. Doh jî li başûrê Sûriyê bilindkirinek di astê şer de rûda, bêtaybet piştî redkirina grûpên çekdar ji mercên sereke yên radestkirina çekên giran û têkçûna danûstandinan di navbera her du aliyan de. Balafirên rejima Esed bermîlên teqîner havêtin her yek ji bajarokê Seyda li gundewarê Rojhilatê Derayê serbarî sedên topan û mûşekan hevdemî prosên bejayî yên çekdarên rejima Esed li heman bajarokî. Balafirên rejima Esed herwiha bi êrişên asmanî li ser bajarokê Tefes li gundewarê Derayê Rojava rabûn. Tê zanîn danûstandin di navbera grûpên opozisyonê û hêzên Rûsyayê ser nekeftin. Ew jî ji ber rijdbûna Rûsyê li ser mercê radestkirina grûpên çekdar ji çekên xwe yên giran re ku ew yek ji aliyê grûpên opozisyonê hat redkirin. Berdevkê bi navê opozisyona çekdar Ebu Şeyme got ku danûstandin di navbera şanda wan û efserên Rûsyê de doh bi ser nekeft. Ew jî dê gihiştin birêkeftinekê de ji nehiştina şer re li başûrê Sûriyê. Li gor hin malperan yê ku li ser zarê jêderên ji serkirdayetiya opozisyona çekdar ya wê deverê belav kiribûn ku wê biryarê ya ku hejmarek serkirdeyên wan yên meydanî wergirtibûn, valahiya ku cudabûnek di navbera rêzên opozisyonê de dirust kir. Lêhîn danûstandin derbarê lihevkirinê di navbera rejim û wan grûpan de berdewam e. Şêrîn Kîlo Ark